50 gencên ku ji ayînên Misilman û Mesîhî û Êzdiyan pêk hatibûn, ji kiç û kura bû mayê pênc roja dê di xîvetgeha pêkve jiyanê de beşdar bin û çendîn semînar û wanên cuda cuda di wan roja de dê bû hêne dan. Wekû hin ji beşdarbûyan dayîne diyarkirin. Mifa ji van xîvetgeha dihête wergirtin taybet aware û penaber ji seqayê derberderiyê û xerîbiyê dihête der. Lewma jî dixwazin ku ev cûre çalakiye her di berdewam bin. Bi rastî gelek fîde li min bû ka çawa ez zanibim qîmetê weqet çend e, ka çend bi şir yanî însan mînê ji pê ve û çend te'bê dibînê ser xatira me. Daxwaza min ev neşat zîde bibin her em wiha em her sê diyanet êzidî, mesîhî, muslim em pêk re bieyşin, em bimînin pêk re em bibine heval û her ev hevaltî bimînê û her tîm bimînê Kurdistan xweş. 50 kur, 25 keç, 25 kur. Xwedê me îstîfade gele jî dît. Ez destxweşiyê li hemiya dikem. Hêvî dikem yanî ev rêxirawe berdewam bin. Walla ez bi kêfxweşî bûm. Ez keçik kurdî yanî. Ez a Rojava me. Xwedê min gelek îstîfade kir. Ser meselen ji hemû melûmatê istaza. Tiştê min nizanîbû melûmat min wergirt. Bo min gelek baş bû. Serperiştiya vê xîvetgehê jî derbareyî armanca evê çalakiyê wiha dibêje. Ev awarebûna zêde û ev penaberê hatîne ser vî bajarî, me divêt me nevêt wek dibêjin kartêkirina xwe ya hey. Bes ne ew kartêkirine ku em bêjîn dê kartêkirineka gelek ser pêkvejiyanê ket. Ber ku pêkvejiyan me bu'dekê tarîxî heye, bu'dekê mêjûyî me heye. Ji bo ku xurtkirina pêkvejiyanê li vî welatî berdewam heye. Lê em evan kiç û kuratî nîne vêrêj pêxemet di va pênc roja de eger hat û derzek hebît em nehêlîn ew ders mezin bibît pêkvejiyana me berdewamiya xwe de bît. Berdewamiya xwe de bît li vî welatî ji pêxemet ew têgehiştina me di mêjoyê de hey ev rûkê jî de me berdewam hebît. Piraniya rêkxirawên nehikûmî bi karên girêdayî awara ve projeyên xwe pêşkêşî rêkxirawên cîhanî dikin û piraniya wan jî ku girêdayî karên mirovatiyê ne dihêne wergirtin. Lewma jî wekû berî niha jî hin ji berpirsên rêkxirawên nehikûmî ve dayîne diyarkirin. Di niha de piraniya projeyên girêdayî awara ve dihêne wergirtin ji yên girêdayî xizmetguzarî û hin karên dî ve. Wekû evê xîvetgeha li Komalgeha Înişkê hatiye rêxistin bi 50 kur û kiçên ayînên cuda ji xwecih û penaber û awareyan. Niyat Wiramarî NRT, Komalgeha Înişkê, Sinûrê Nahiya Sersing.